Rojo weş, yewşemeyo weş temaşekerdoxê êrcayê ma bi yewna yo bernameyê Tarîx û Komel de verba şima de yê. Ma wazenê no bername de birêz Alî Karahan yad bikerê. Alî Karahan yew roşnvîr, welatperwer û aktîvîstê kurd o. O zî sey Faîq Bucak, Mustafa Remzî Bucak sêwrekic o û Cumhuriyet ra nat nesla verîna ku semedê persê Kurdîstan a, semedê kultur, çand û ziwanê kurdan a xebat kerda. No rid ra ma wazenê no bername de Alî Karahan yad bikerê û armancê ma na ya ke neslo newe nê êrcayênê ma yê winayên, nê însananê ma yê winayên nas bikero. Belê temaşekerdoyê êrcayî beşdarê no bernameyê mi merdimî Alî Karahan di roşnvîr û nuştoxî Sêwrekic birêz Yusuf Serhat Bucak û Kadir Büyükkayayî. Yew problemê teknîk bî, eger ma a problem hal bikerê Yusuf Serhat Bucak beşdarê bernameyê bibo, eger nêbo mixabin ma bi Kadir Büyükkayayê va no bername birewnê. Ti xêr amê birêz Kadir Büyükkaya, spas kena ku tu min a şikitî amê no bername de beşdar bî. Berxudarî bê, xeyr amê, selamet ma vajê. Ez jî şima rê vana wextê şima xeyr, roja şima xeyr. Ez jî spasêya şima kena, vana berxudarî bê, şima ez kerda meymanê nê bernamedê xwe, programdê xwe û dibare spasêya şima kena ku şima ewro apê ma gird Elî Qeraxan kerdo mijar, mijarê programê xwe. Ez jî spas kena. Spas weş temaşekerdoyê êrcê ez wazena verî bi kilmkî derheqê heyatê Alî Karahan de malumat bidî û cuwa pê qal dana mêmananê xo. Alî Karahan 1919 de Sêwreg de ameyo dinya. O eşirê Kerexan ra yo. Cinîya ey Viran Şêyê ra edebîyatnas Lebîbe Xanim a. Yew laj û yew kêna di qijî ey estî. Alî Karahan serranê 1940 de Fakulteyê Huquqê Zanîngehê İstanbul de wendo. O wext ke İstanbul de wendox bi, pa Faîq Bucak, Yusuf Azizoğlu û tayê welatperweranê bînan a Dicle Talebe Yurdu de mendo. O wext İstanbul de bi nameyê Doğu Geceleri yanî Şewê Rojhilat de şew amêne viraştiş. Alî Karahan nê şewan de hem qisey kerdenê hem zî komê de govend de govend girewtenê. Ma zanê o wext bi namê bajaran şew amêne viraştiş. Mesela şewê Diyarbekirî, şewê Hakkari, şewê Çewlîg. İta de Kurd amêne pêser, hem wendoxê Kurd hem şarê Kurd ku İstanbul de cuyeno amêne pêser û ita hem yewbîn nas kerdenê, hem ziwanê xo, kulturê xo cuyayêne. Ancî o wext wendoxanê Kurdan İstanbul de gêrayîşî viraştenê. Alî Karahan organîzatorê no gêrayîşan ra yew bi. Nê gêrayîş cuwa pê bî sebeb ke. Zafî roşnvîrê kurdan 1959 de amê girewtiş. Ali Karahan zî Karahan zî nîn ra yew bi. Belê Ali Karahan peynî 1940 de fakulteyê xo qedineno û o Beytü Şebap û Şemdinî de sey savcî xebitîyeno. Van de hekime keno. Mehkemay Temyiz de Yargıtay de sey savcî xebitîyeno. Ali Karahan dewaya tarîhî dewaya çoras newan de zi esto. Seke yeno zanayîş 1959 de 50 roşnvîrê kurd amê tepiştiş. İnan ra Emin Battu zindananê Harbiye de merd. No rid ra na dewa sey dewayê çoras newan yena sinasnayîş. Ali Karahan îta de panc aş cezayê hepis ne çares aş yani 14 aş cezayê hepis paş aş û 10 rojî cezayê sürgün girewta. Seke yeno zanayîş 27 Gulan 1906 de Türkiye de yo darbe bi, darbe leşkerî, darbe effet heme hepsî vera dayî la nê çoras no kurd vera nidayî. Dehwa înan hetanî serranê şeş çer şeş ponc ramit. Ali Karahan vîjnayîşê parlamentoyê 1965 de Partiya YTB yani Türkiye Yeni Türkiye Partisi Kırdki Partiya Newi ya Türkiye ra bi mebusi Hakkari o vîjnayîş de ame tepiştiş ke Kadir nayê ser o malumat bido ma. La şarê Hakkari o kerd parlamenter o rid ra zi mecbur dewlet o hepisxane ra verra da o sey mebus parlamenter şi Ankara ey panc ser parlamenteriye kerd o cuwa pey zi sey avukat cuyê xo Ankara de romna. Ali Karahan punc Eylül 2003 de dünyayê xo bedilna. O Sewrek de kiştê Faik Bucak, Mustafa Remzi Bucak, Necmettin Büyükkaya û Ferit Uzun de ame defa kerdiş. Homa rehmê o ci rê biko, cayê ey cennet bo, ma wa miyanê gul û gulistan de bo. Belê kek Kadir mi yew kilmkî cuyê Ali Karahan ser ra malumat da. Ez wazena tê na ma rê qal bikerî Ali Karahan senî yew çiye ra bi sinî serranê çoras de Sêwrek ra eşko şero İstanbul hukuk de biwano û uca de İstanbul de çi faaliyetî kerdî. Kerem ke. Destê to, fekê to, zerrîya to weş bo kek Seyîdxan, to malumatên Apo Elî Qerexanî ser o da. Ez o jî şima rê gorê zanayenda xo Apê Elî ser o tay çî vaja. Umud kena ku çiyo ku ez vaja bibo xizmet qandê vîraynayîşê Apê Elî Qerexanî. Apo Elî Qerexan zik to jî behs ke eşîreta Qerexanî ra o, Qerexanija ra o kê Şêxoy ra o, çimkî Qerexan eşîreta Qerexanija çend berrî ra yena meydan. Apê Elî berra kê Şêxo ra yo, piyê ci namê ci Şêxo yo, Şêx Qerexan o. Apê Elî 1999 de zeke ez zana birawo werdî yo, bira înan en werdî yo. Apê Elî wexto amo dinya ma vajê behdê dinya ameyayîş de ey ra şeş serrî tepîya hedîseyê Şêx Seîdî bîyo. Bi vatena bîna wexto hedîseya Şêx Seîdî bîyo Ap Elî şeş serre bîyo. Dima hedîseyê ma vajê Dêrsimî bîyo. Wexto hedîseyê Dêrsimî bîyo Apê Elî newês serre bîyo. 40 û serrê destpêkê 40 serra 1940, 42 43 de dest bi üniversite kerdo, beşa huquqî İstanbul de. Zê to jî behs ke, o wext nezdîrê ci de, Homa rehmda xwe ya şa kero, apê ma Feqî Faik Bucak biyo, Mustafa Remzî Bucak na biyê, Musa Enterî na biyê, nê pêro jew kond biyê. Dicle Öğrenci Yurdî de weriştê, roniştê û xebatêna kulturî wija de kerda bi navê Şewê Şerqî, Şewê Doğu Gecelerî, bi namê înana bol şewî organîze kerdê. Ap Elî mesela folklor û müzik da rolêno girs kay kerdo o wext, o zeman de. Û dima üniversite qedîna tepîya sifte sifte zek to jî qisandê xwe de behs kerde, Yargıtay Başsavcı Yardımcılığı kerdo 4 serrî, 53 ra heta 57 no wezîfe ardo ca û dima bi rêz ma vajê Wan de û Beytul Şebab de, Şemdînî de alîkarî, ma vajê alîkarê hakimey kerdo û xizmetê şardê xo kerdo. Winî xizmetê kerdo ke bi raştî zerrîya milleta ma de cayêno mezbût ca giroto û no sebeb ra jî şarê Hekarî wexto o zeman de, wextê ma vajê, tabii ma vero raverê uja lazim o ma behsê doza 49 bikerê. Ap Elî a doz amo tepişten, wexto tepişten de a doz merdimo her bi emir biyo, yani a doz yan ê kesan yan o keso bi emrê ci en vêşî biyo. Pardon, o waxt çi vazife kerdeni? Senî? Wexto ame tepiştiş çi vazife kerdeni? Kamca de bi? Wexto ame tepişti avukatey kerdi, muhamî, avukat bi yani. A doz de her merdimo bi emir Apo Elî biyo û emrê ci en qij, ma vajê werdî jî fina merdimê ma, Homa rehma xwe ya şa bikero, şairê silasnayen ku şarê ma bolê ci silasneno, Necatî Siyaxan bî, o jî a doz de ame tepiştin ve a doz de, a dawa de her merdimo ma qij werdî bî, yani ma vajê. Dima zigê to behs kerd, ef ame, pêro bijay teber, berat kerd ma vajê. Ve sebebo ke apê Elî Qerexanî wexto Şemdînî û Beytul Şebab û Hekarî de xizmetê rind şardê ma rê kerdbî, şarê ma yê Hekarî ey rê teklîf ardi serra 1965 de, va ma wazenê to bikerê mepus emin Hekarî ra yani. Apê Elî o qebul kerdi. Vero ke helbijartin dest pey bikero 10 rojî ravey eşîran rê Hekarî, çend eşîran zek behs beno, van eşîra Zeydan yani, ixbarê apê Elî kerdi, va no merdim bi telsiza Ma mevaci eşira Zeydan, eşira Zeydan ra muhakkak yewi ya da dı kesanı yani. Behs kenê, heta name tarix de name ravereno Mustafa Zeydan yani, ixbarê ci kerdo, vato ma bi çiman de xo ya vînawo Elî Qeraxan her hefte rojê dereyê esto, o dere de Mela Mustafa Berzaniya telsisa qisey keno. Dima apê Elî xetiratan de xo de behs kerdo, vato heta wexto min qet çiman de xo ya telsiz nêbînabi, min nêzanay telsizî çi çi yani. O waxt Mustafa Barzani zi Sovyet bi yani, Irak de nêbi. Werhasil çün winî behsê winî kerdbî yani. Nê wexto Mela Mistefa Berzanî Kurdistan dibe çunku ma behsê 1965 kenê yanê. Ha 65 tamam mi va belkî cua ver. Wazena biyara tovîrî yanê. Wexto min dibe welat bî yanê başûr dibe. Ney sera Apê Elî tepişt o mesela emin de mesela o wextê hilbijartin de Apê Elî tepişt nezdî 10-15 rojî çend bîse nêzana zerre bî û Apê Elî fina siftî tarîxê welatê Tirkiye de fina siftî yo, fina însano siftî yo ku hepis do û şar ey weçîneno û hepis ra vijyeno beno parlament yanî tarîxê Tirkiye de xusûsiyetê Apê Elî yo wina jî esto yanî. O wext de Hekarî de heqê jew eminî bî, naîm bî, jew mîletwekîlî bî yanî. O jî Apê Elî hilbijart kerd weçîna. Behs kenê o wext de 23 hezarî reyê Hekarî bîyê, nîna ra 19 hezarî rey Apê Elî girotî û ê 4 hezarê bînî jî ê bîna ser o bila bîbî û Apê Elî bi no babeta bi parlament û ame Ankara bi mebûs. Ez wazena Belê hete qalê xo xo vira mekir yani tu wazin binê partiya Yeni Türkiye Parti ser o zima malumat bide. Yeni Türkiye Partisi yani Yusuf Azizoğlu texmin kena serokê ay bi cua peyane bi serok. Yeni Türkiye Partisi o waxt yani zafê ey Kurd bi yani heme Kurd nêbi tabi Partiya Türkiye bi ama giranê Kurdan tede bi. Gelo Ali Karahan yani sini şiyo na parti alakayı kamdı bi na partide siyasette? Çiyo ez zana esas verê 60 Ap Elî waştı rêza Demokrat Parti de Erzurum ra bibo naim bibo parlament uca de waştı be endameya xo roneyo. Fakat tay çi bîbî sebeb ma vajê dewlet ra yani dewleta esasî ra tay çi bîbî sebeb yani maney ci rê bîna ku nêşabe uca ra muwafaq bibo. Wato şima zanê Tirkî vanê ön seçim sistemi biyo. O ön seçim de Apê Elî ci rê maney bîna nêşawo bibo. Fakat partiya Yeni Türkiye Partisi wato sekreterê cü sifteyên Yusuf Azizoğlu nêbî jûna merdim bî neka namê ci nîno mi vîrî Yusuf Azizoğlu dima bî serokê partî. Sebebo ke ma vajê armanca sereke ê partî daha vêşî welatê ma de xizmetê ma xo rê kerd bi armanc mesela ray û ma vajê xestexane û nexweşxane û xizmetê millet xo rê kerd bi armanc. Qandê coya mesela namê Aziz Yusufoğlu zi piyê feqir û fuqara bêkesa vijya bi welatê ma de û no pêşniyaz jî Yusuf Azizoğlu bi xwe Ap Elî rê berdibe ku endametiya xwe rono Hekarî de çirê Hekarî yani çirê Siwereg ne çirê Hekarî çünkü tay eşiretê Hekarî û mentiqa Hekarî înan bi xwe jî qerarê girotbi vatbi ma gere sebebo ku Elî Qeraxan xizmetên o gird no mentiqe rê kerdo ma ey bi no bineya xelat bikere yani waştena înan jî bî yani labirê min o ma vaje pêşneyazo resmî Yusuf Aziz oğlu bi xwe berdibî Ap Elî rê Ap Elî xetiratan di xwe de wina behs keno. Belê tu vas waşten çi vacı inşallah to vira nikerd. Ne no yani rolê Apê Elî aila ma niyan de çi çî bi giraneya ci aila ma niyan de Sîwereg de çi çî bi bilexis aila ma niyan de aila ma niyan de girdanê ma her wext behsê hîrê merdima kerdê ez qeçek biya werdî biya. Ez marda xwe de şîye rez yanê reza. Maya mi her şîyayîş û amyayîş de behsê nê hîrê merdima kerdê. Sebebê ku behsê ci kerdê waştê ma min emin bike teşwîkê mektebî û wenden û ders û çîyo winayî bikere yanê. Nîna ra jew bêşik Elî Qeraxan bi. Ci rê vatê mîletvekîlî, mîletvekîlî. Di çunke di Elî Qeraxan bî. Qeraxa eşîreta Qeraxan mîyan de di Elî Qeraxanî bî. Jew no apê Elî Qeraxan bi, vatê mîletvekîlî Elî Qeraxan. Jewna jî hakîm Elî Qeraxan bî. Anqara de hakîm bi û lajê warza Ap Elî bi, êganê Ap Elî bi. Werhasil maya mi behs kerdê vatê işte Apo Apê Elî Qerexan mîletvekîlî yo. Bi çim de îna o Hezret Elî bî yanê însano girs bi, însano wende bi. Anqara de roniştê, feqîr û fuqarî rê yarmetî kerdê bi no babeta. Merdimo didin Necatî Abê bi, Necatî Siyaxan, şaîr û gird û o jî eynî wextê de mihamî bi, avukat bi yanê. Ma min behsê ê merdimî kerdê feqet Ey ser o vêşî nêvinderdê. Sebebo ke nêvinderdê xetiratê ey de tay çî bî, mesela tepişten de bî û wexto hepis de bîyo mecbur bîyo bi merrana nanê xo pay bikero. Qandê ke hucre de hucre ci de merreyî bolî bîyê, curdonî bolî bîyê. Qandê ke hicûmê ey nêkerê ey nanê xo dayê curdona. Xetiratê ci winayî bî no jî vatê sebeb siyasî yo yanî polîtîk o. Qandê coya maya min a hend o ma vajê tay pey de verdayê. O bîn jî bêşik Kek Necmetîn Büyükkaya bi. O ma rê mîsal dayê. Çi rê mîsal dayê? Çimkî ma û pîyê Kek Necmetînî apê min a dew de bî û amebi Sêwreg de wendena xo ramitê. Ma ra mi vatê winî bi ezîm bi, winî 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 xebatkar no gird bi wenden ser o winî sûr bi. Vatê wa malûm wexto cereyan û eletrîkî çinê bîyê, şarî bi çilaya, bi gaz û bi çilaya îdare kerdê. Kek Necmetînî vatê qandê ke zehmetey nêkewo Mildê xarandê ci ser mesref nêkerê, şiyê kuçe de, kuçe de emindê îna kinara, bandê îna kinara dîregêna, maxêna elektrîka bîyê. Roşnaya ey de ders viraştê. Nê ewê emindê aile sohbetê ma ra qet nêvîjîya nê hîrê namey wexto ma qeçekî bî. Yanî nê şima bibî rol model. Bî rol model ve qandê cuya jî Apê Elî mi rê bol meraq bî ku ez bivîna Kek Necmetîn rew ma pê xora dezayê ma bî ma rew domanî bî ma pê gencî bî ma pê vîna Necatî abê jî eynê çî ema Elî Qerexan ma nêşa xortanê de xo de bivînê rew bivînê heta serra 1996 de fina sifteyên mi apê Elî Anqere de ma pêvîna. Bi raştey pêvînayîş xeylkê balkêş bi. Ma vacê yenê ucawn sero. Ma yenê ucawn sero. Peki yani ez merak kena wextigo texmin kena Anqara de hina zaf mendene. Ma yenê mesela parlamenterê sero zi alaqay ey û Sêrek yani şarê ey sinin bi yani amêni şîni Anqara de alaqay ey û şarê Sêrekijan şarê Kurd sinin bi. Yani çiyo ke ez zana şiyayîş û ameyayîşê ci Siwereg de bî. Wexto min o kerd meyman ame min rê behsê nê çiya kerde. Vatê ez Anqere de wexta ez bena pir eciziyena xizmet ra nêşena sereyê xo biwirîna, bena tenge, ez verê xo dana şina Sîwereg, şardê xo nîya, uca de boya mi bena hera, ez goştereya milet kena, problemê înan çiçî yo, çiçî nîyo, goştereya înan kena û her fina ez şina Sîwereg jî ez dengbêjanê Sîweregê komê pêser kena, ez înan ra dêr û kilam û destanê kurda ê kana aşnawena. Û a muhîm gerek kes biyaro ziwan. Anqere de bilaxis çoşmê Haymana û Bala de heta ewro jî kar û pîrê înanê ke neka jî estê, ti şorê ci kinara roşê, ti behsê Sîwereg û behsê Riha û Diyarbekir bikerê, namê avûkat Elî Qerexan mutleqa ê zikir bikerê, çimkû wexto problemê înan û herb bîyo, erazî bîyo, hay kurdanê Haymana û Balaya, problemê înan bi dewan de çoşmî ya tim û tim bîyê, adresêno eşkera Elî Qerexan bîyo. Yanî problemê ke hal nêbîyê, qet o de hal nêbê, dawê merdey teslîmê Elî Qerexanî kerdê, Elî Qerexanî rê berdê û Elî Qerexanî ê çareser kerdê. No na mesel de çend mîsalî, mîsalê ku ez mi goşdarî kerdê estê yanê. Bername de wexto wext bibo ez do behsê nînan bikera nê çiçî yê çiçî nîyê yanê. Yanê ewro jî heta ewro jî çoşmê Haymana û Bala de namê Elî Qerexanî zi alîkarê dewija û cotyareya hana vajiyeno. Belê ez texmîn kena xo hêt ma ra yew merdim watiyo Anqara de bo û binê însananê xo ra, merdimanê xo ra, şarê xo ra hes bikiro, kam şêro uca sere dano pire. Waqa. Ya no mesele şena jew çî vaja çiyo ku ez zana wextê xo de vanê apê Elî Anqere de daîreyê hazir kerdbî tenya qandê meymanan a o nêweşê xo beno Anqere o problemê ci esto şiro hal bikero derdê ci esto eminê ci esto apê Elî o keyo xisûsî qandê meymanan a eyar kerdbî kilît dayê îna eminê dayê îna ê uca de mendê roniştê weriştê ney ez pey zanayane. Belê sipas ye ma biyeme xebatê ê yê mebustiyê parlamenteriyê ser o yanî 5 sêr parlamenteriyê kerda sinî yo xebat kerda sinî viyertî parlamenteriyê sinî viyerta. Yani çiyo ez zana çiyo mi apê Elî ra fam kerd çiyo ke zerrî da înan bî înan bi gorê zerrîya xo nêşayê hereket bikerê. Çimkî nameyê înan verî vijîyabi, verî tirkî vanê sabiqalî bî yanî verî dawa 49 da mehkema bîye nameyê ci vijîyabî. Yani nê wazenê welatî parçe bikerê. Qandê co hend ma vajê musaîtî nêbî ku heme çîyo zerrî da înan ra ravêreno bi gor zerrî da xo ya rayberê yanî. Jew çî mi rê lê emin bi parlamento de merdimêno silasnaye bi her kesî hesabê ci kerdê yanî temamê partîya hesabê ci kerdê. Rojê mi rê jew mesel va yanî va Silêman Demirel serokwezîr bî parlamento de jew şewqa ey bî jew şewqa mi bî. Va yanî jew şewqa min a tû vanê şew zazakî kurdkî vanê şewqa lengerî ya winî vanê. Şewqa Demirel meşhur bî tabî yanî. Jew şewqa mi bî jew şewqa Eminî bî. Silêman Demirel bî va rojê parlamento de ma dawetê werdenê kerdî. Va Silêman Demirel ame şarî vera ravêreno destê înan tepşeno ravêreno pers keno şino. Va ma ez jî bin derdê bîya va ame destê min jî tepişt va di gamî hîrê gamî şî fina pey da me va va Elî Qerexan na şewqa ra jew min di mend jew to di mende. No senî beno? Va min jî ci rê va Suleyman Beg raşt o raşt o ama a şewqa bin di sereyî estê ê sereyî zê pêya nîyê. Nê sereyî zê pêya nîyê. Merdimêno emin bi, hazir cewab bi, merdimêno qisa xo nênûmitê bi no babeta bi. Yanî çiçî kerd, çiçî nêkerd tabî ki yanî keşeno vajo 4 serrî parlamento de bi. Yanê Siwereg rê çend fabrîkeyî viraştî ya Diyarbekirê Ruhayê çend parûkeyî viraştî çi kerd keşeno na sual pers kero ama gerek kes xo vîra nêkero heme çî gerek şertandê wext û o zeman ya ser bişo tehlîl bikero analîz bikero yanê yanê emî maney înan vero bol maney înan vero bolî bî înan her çîyo ke cizerê ra ravêrdê nêşayê ama ewro Anqere de ve çorşmeyê Anqere de her kes şeno ney tesdîq bikero îmza bikero ku eşhedû bîlla Elî Qerexan alîkariyêna bol girs kerda dewijan de çorşmê Kurdî yanê Kurdê çorşmê Bala û ma vajê Haymana wija daweyê merdê daweyê vatê danê dawa ra çiyê nêvijeno ê dawa dawey berdê serê ney heme şarê wijay tesdîq kenê. Belê tabii ki yani şar ma nika ji vano tarih Türkiye de zi ca girewto o wext embazanê inan Yusuf Azizoğlu biyo weziri sıhhati ey te xizmeta zaf xizmet kerdo heta wê o wext tayê parlamenteranê rasistan yani nijadperestan ırkçıyan vato Aziz Yusuf Azizoğlu Doğu de nêweşxaneyan akeno işte zanam hemşiran hemşireyan beno uca de nizanı sekeno falan yani o wext ırkçıyanê Türkiye tahammülê inan nikerdo parlamento de yani sen zaf çi eger nikerdo zi teno tena semed ko Kurdi xusê Kurd da nas kerden rahat xebat nikerda parlamento tabi ana akerdiya. Yani noktena bol mühim esta yani ma vaje doza 49 de xeylke insanê ma ma vaje mahkeme bî mahkum bî namê ina jew jew tiya de vatış nêbeno lazımey pey çin ya çünkü pêro cemaatê ma siyasi pêro zanê fakat şena jew çî vaja insan ne 49 tenara insan bol kemî behsê ci bi heta ewro jî bol behsê ci bi Elî Qerexano maalesef yani zegi qet tenya wesiqandê tarîxiyan de namê ci ravêreno bê ney heta neka ez bawer kena no bernameyê no siftew bi Elî Qerexan ya elaqe viraziyeno kaşka no bername bi min ra nêviraziyaye bername lêkolîvanê ma estê êge tarîxnasê ma estê êge emin kenê înan no wezîfe bigirtê xo doşî ser no kar biyardê ca no wezîfe bardê ca no wezîfe min rê nêverdaye yani ma kişte ra jî mecbur bî ku ma behsê ney bikerê no qet behs nêbî yani weşeyda ci jî behs nêbi û behdê wefat kerden da ci jî qet behsê Elî Qerexanî nêbiyo. No tabii tenya qandê Elî Qerexaniya nê qandê bol kesandê ma yê dîrokiyan de bêwefaye ya yani ma şenê vajê ma civatêna bêwefaye yani. Çi heyf ki wina yo yani ma zaf bi vefa nî çi heyf ki ma zaf warî insananê xo nivêcenî insanê ma ke zaf ma vac medya de namê sinasnayîş zaf meşhur nibî ma inan zaf xo vîr nanî çi heyf ki xo yo armancê ne bernameyê zi naya. Peki Ali Karahan bi çi amo sucdar kerden a dehwa de? Yani 47 merdimî 49 merdimî bi çi sebeb ra ameyî mehkeme kerden o sebeba o jî bi o sebeba ama ma şenê bi kilme bi kilm yani vajê sebebê ci yani sebebê ci yê xarîcî bî daxîlî bî yani ê eleqeyê ci bi zerreya esto tebera esto yani ney heqdê ney bo tehlîlî bîyê mesela NATO mesela Amerika û mesela politika Rojhilata Navîn û problemê Türkiye bi xwe û nizanim çi û filan bol çi ame vatin lê wato kes ewneno belgename de înana nê merdima waşto yani zeke ti jî zanê a ser 59 de. Mela Mistefa Berzanî agêra bi Başûr, hereketûna newe dest pê kerd bi, guftûgo ortê rejîmê Iraqê merkezî û Kurda de viraziyabî. Ti kewneno ke belganameyê înan a esas nê merdima waşto bînana têkilî ronaya û waşto welatê Tirkiye parçe bikerê, netîce îtîbarî parçe bikerê û Kurdistanê na serbixwe ronê û çî wina o. No çiq çend raşt o ne çend raşt nîyo ney ser o minaqeşe beno. Wexto quwetine winî bîyo çi nêbîyo ey ser o jî minaqeşe bîyo. Lê esas emin no bîyo. Suç çiyo pa suç suç biyê suçdar no bîyo welatî parçe bikerê yani. Belê mi ez yani wek seg to zi va xo devlet yani o waxt yo talike diyo yani niwaşto Kurdî Bakur Kurdistana Başûr ra tesir bigerê binê tesirê a hareketi bimanê ita de zi yew hereketo netewe dest pê bikero. Esas tabi heta yani ma zanê yani vato ma 1000 kesî bigire idam bikerê tayen vato wa ibret bo. Fatih Rüştü Zorlu vato ma wina bikerê ma nişkenê dünya de nayê yani bide qebul kerdiş xo ma yani çi ma cua ver ma qetliam kerdi yani ay ma re problemi ma hena xo re probleman veceni cua pê karar girotu ko 1000 kesa la 50-50 kes bigiri wina yani idam bikiri anji bikişi cua pê tabi darbe bi rewş bedile Türkiye nişi sere. Peki yani yo pirsa taybet yani rahmeti birez Ali Karahan serrani mavac 70 ra pê ya da 70 ra ver yani çıra hareketa Kurdi de aktif ca nigroto gelo? Çiyo netice u mi vetbi ap Ali qehriya bî civata newê ra civata maya politika newê ra qehriyaye bî yani ez wazena ze numune bida wexta serra sifteyin eşiya Ankara ku ap Ali bibîna 96 de mi biraya êgandê ciya waşti ez ci bibîna. Wexto ey ci rê vatibi filan kes amo wazena to bibîno vatibi ez lazimey nêvînena bêra ez bêra o da ji min rê çîrok û hisanikê sosyalizmê û çîrokê Lenin û çîrokê Marksî o da min rê vajo ez da eciz biya nê çîroka ra goşdarî bikera vatibî. Esas min waşt ez şira key ci bibîna yani dima êganê ci vat icab nekeno tu şirê ma vaj wa bêro. Welhesil ame yani êganê ci ısrar kerdbî ame Ankara de jew büroyê avukatê bî ê jî êganê ci bî yani tornê warda ci bî. Ataç jew ci rê vanê namê kuçî yani Ankara de. Ame resmî bi bol resmî bi yani me fehm kerd mesela çiyo bi mesafe bî yani min rê va tornê emda mi vaj ez goştarê to kena çünkü pîrika ma ema ap Elî kerdê yani va tornê emda mi vaj ez goştareya to kena yani ameyayîşo ame bi ze formalite yani bêro emi bikero filan welhasil min vat şima sekenê min tay behsê çi jiyana xwe şexsî û emin û emin kerd û filan min dî bi Farsî di dîrê eminî va qalî yani vaten kerd min fehm kerd ki Misrê şiirê ra bî yani o wext me min kerd va tu Ahmedê Xanê zanê nêzane yekser yani sohbet de Belê. Min va Apê Elî Ahmedê Xanê her merdimê ku vajo ez Kurd a gerek bizano yani jew vajo Ehmedê Xanê ez Kurd a û Ehmedê Xanê nêzano no çiyêno eyb o yani. Yani qancoya jî senî ez nêzana, ez zana. Va tu zanê, va tu Feqiyê Têran jî zanê. Va Feqiyê Têran jî zana. Va tu Milayê Cizîrî jî zanê. Va wela Apê Elî tu misale bikire ez ey jî zana. Va tu Milayê Betê jî zanê. Wina poş e. Werhasil heta ma vajê çend alîmê ma yê Kurda ê silasnayan estê namê pêrin winî min kes zime îmtihanên werdî bikero yanê. Wexto min va, min va o wext ma gerek piya roşê, ma gerek piya tay qisey bikerê va çunki neka tenya Leninî zanê û tenya Maoyoyî zanê û tenya Marksî zanê. Min va eger ti nînan zanê demê xebera to kokdê to ra esta yanê. Va çirê to waşt min a qisey bikerê? Çirê to waşt min a min bikerê? Min va çunki şima şopdarê ma yê. Min waşt ez zanenda to ra, zanenda to ra îstîfade bikero. Şima wextê xo de çi çî qandê na millete anto, çi xizmet kerdo, yanê çi ezîyet anto, şima bedelê dawo. Qandê coy min waşt ez zanenda to ra tay çiya îstîfade bikera. Va tu bi na xorteyda xo ya wazenê min ra îstîfade bikerê. Cemat jî pêro goşterey keno. Min va ez qando ke raya raşt bivîna gerek ez bişa to ra îstîfade bikera. Va haylo haylo va no çiyêno newe wo va. Va neka yenê tenya va dersî danê kesî. Dersê sosyalîzmî danê kesî, dersê Marksî danê kesî, tarîxê şarî ma rê vanê. La va ma vanê hele di kelîmeyî tarîxdê xo ra jî behs bikerê, ma lewê şima çaranê. Va xebera ci tarîxdê ci ra çinî va şiyenê mi rê tarîxê şarî vanê, mi îmtîhan kenê. Va qandê jû ya jî ez kesî ya mi qisey nêkerdo, va filan kesê ma israr kerd cî ez ama, zewbîna ez nêama yanî. Bi no babeta Apê Elî bêwefayey û sebebo ku mesela tarîxdê ma de, tarîxdê xo rê wêr nêvijîyayîş de nifşê newî rê qehrîyaye bî yanî. Sebebê ci jî bî, belkî wexto min fehm nêkerdê ema neka ez fehm kena ku tay çiyandê xo de mafdar bi, wêrê heqî bî yanî. Dima mi rê va ti emşo meymanê mi meymanê min ê hesabê min û to piya esto ma gerek sohbet bikerê. We ma şî ez dawetê emin biya Mülkiyeliler Lokalî bî Mülkiyeliler Lokalî ez şan de dawetê wijay kerda. Mi rê va vaje mi jî va vatena mi çinî ya tu vaj ez goştareya to bikera belkî xora to rê çiyê bimusa. Bi mınasebetê ma bi no babeta dest pey kerdi. Yani eger ez siwara to bida zê bolina tenya Apê Elî nê zê bolina Apê Elî jî qehrîyaye bi. Nefşo newe ra, nesilo newe ra qehrîyaye bi. Sebebo ki çimandê ma bolin de ê çiyê nêzanayê ma bol çî zanê yanê. Û a mesela ra bî yanî û gerek ma ney jî qebûl bikerê jî radîkal emin bi qewmî fikir kerdê yanî û mesela qewmîyet muhîm bî yanî. Belê ez yani no problem mixabin yo no problem bi neslo newe û neslo kahan zaf qayil nibenî û neslo kahan sê muhafazakar sê pêdmende diyene hetê îdeolojîk ra sey ma vaj welatperwer qavmiyetçî diyêne. Ez kek Serhat ame kekê deng veng yeno. Veng yeno kek Serhat. Veng yeno. Veng name. Mi yew çi program de Şêxmus yani esto Kurdanê Rojawan ra yo akademîkero yani zaf xebata muhîm kerda Ewropa de serranê 50 ra nat xebat kerda Swêd de maneno. O zi vano ma Nuri Dêrsimî ra zaf hes nikerd yani ma çünkü o qavmiyetçi o binê nijadperest hesibnayne. Yani mixabin çi heyf ke. No problem ma neslo newe bi. Kek Serhat ame la veng neame hanciz belê yani wina eyseno ke ay şeşt panca pê yani Anqara de bi avukatê cuyê xo ramnaya. Heta dest ra amo bi şahsî bi îmkananê xo şarê Kurd rê yani xizmet kerdo, ardim kerdo. O tu va peki hetê kultura, ziwana, çanda çi xizmetî bi anjî tu vay nişto yo xebat kerda no ware de? Yani tu min ra pers kerê arşîvê no xurt ap Elî hetê bî. Yani namey cihetî bî û xeylkê dokumentar dokumentî ap Elî hetî bî. No sedem ra bi 1999 de Ap Elî mi dawetê Hollanda kerdi. Ma qandê ku bişê piya rehet qisey bikerê, o jî bişiyo rehet qisey bikerê. Min bi no sebeb ra Ap Elî dawetê Hollanda kerdi. Ame neziyê mengê witiya Hollanda de mende. We min rê behsê na mesela kerd ma bişê piya dûr û derg qisey bikerê û mesela arşîvê ci jî. Maalesef va ez nofin ez tenya qandê geyrayîşî ya ama, qandê seyahatî ya ama, qandê meymana ya ama. Ez hazir niyama yanî min xwe hazir nêkerdbi. Ema ez şena qewl bida to serna fina ez o bêra, ez o no fin xwe amade kera, xwe hazir kera, bi hazirêna bêra û borç yan jî belgan jî xwe biyara bişa to ya bi belgana qisey bikera yanê. O babeta ame qandê coya jî maalesef bol çiyê ci ma xwe nêşa biresnê ci, arşîvê ci Sebî senêbî melumatê mi çin yo. Lê ez zana ke xelkî arşîvê ci bî. Mesela jew çî ez muhîm vînena û tîya de vaja. Yanî 96 ra tepîya xeylkê finî ma pêvîna. Fina dimayîn 2003 de ma şîbî memleket nêweşînda ci de mi civîna Anqere de. Mi het di birazayê ci bî, jew Şêxmûs Qerexan, jew jî Homa rehma xo ci kero Ekrem Qerexan o jî welatparêzêno silasnaye bî. Ê jî ma het bî, yanî Ap Elî het bî. Ap Elî nêweş nêweşîna ci cidî bî yanî ey jî zana. Keyna xo rê va, keyna ci doktor bî, hana Anqara de manena. Va kê ma de filan ca de jew boxça esta, ê boxça de di teney şal û şepikî estê, cilê kurdî estê. Îna jû bidê Qadirî, jû jî bidê Ekremî wa berê mihefeze bikerê. Ma ci ra pers ke, Ekrem Qaraxan ya piya, ma pers ke ma va no çi çina o? Va no çina wexto ez biya nayim, ez biya mîletwekîlî, kewta parlamento, cinîya Qadî Muhemed Mîne Xan bi destê xo ya nê çinay viraştî, şal û şapikî viraştî, jew qandê qiçkan a, qicikan a, jew jî qandê pîlan a yanî. Va jû qandê min a, jû jî qandê lajdê min a, lajê ci wexto werdî bîyo. Va Mîne Xan amê Anqere de ez zîyaret kerda, we nê çinay, cilê kurdî mi rê hedîye kerdê. Ê mi daha vêşî ez nêşena mihefeze bikera. No sebeb ra jûyî wa Qadir bero mihefeze bikero, ê dînî jî wa Ekrem bero. Ma şî kêdê ci, keyna ci ê di qatî çina vet No hedîye minî bî. Mîne Xan bî, cinîya Qadî Mihemed. 65 de wexto Ap Elî bîyo mîletwekîlî ci rê hedîye ardbi. Mi jî ewna pira xeylkê serrî ser a ravêrdê. Bol caye ra biyo qul, ma vajî goya werdo yanî biyo qul. We ê hurdina qatî çinay mi teslîmê Ekrem Qaraxanî kerdî. Mi va wa ez juwerî wa nê heta neka pîya mendê nê di qatî çinay wa ne tepîya pêser nêkewê jew mi het jew tu het nêbê wa hurdina tu hetî bê. We mi teslîmê Eminî kerdî, teslîmê Ekrem Qaraxanî kerdî yanî. Yanî çîyo wina bol muhîm vînayê û mesela kulturî bol muhîm vînayê. Dengbêja ra bol hes kerdê. Ez şena vaja o bi xo jî zi nîm dengbêjê bi. Kilama Sîyahmed û Xecê bol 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 zehf weş vatê. Kilama Bêmal bol bol weş vatê. Vatê wato ez emin wato ez nefesê mi Anqere de beno teng ez şina Sîwerek ez dengbêjanê Sîwerek ana kê ma de Sîwerek de top kena ana pêser û îna ra şewê şara heta şewra goştareya înan kena enerjî gena û yena Anqere. Kilama Sîhabendî û kilama Bêmal bol bol tesîrdê ci bin mendê. Ey bi xo jî vatê yanî û nameyê Eminê jî dayê, nameyê dengbêjê jî dayê Sîweregî de. Vatê Qoço Bayikî ser a kes Bêmal weş nêvano. Qoço Bayikî ser a kes Sîhamed û Xecê nêvano. Behsê no çî wina kerdê. Mesela kulturî ci rê xeylkê muhîm bî yanî. Şerê Farsî û şerê Ehmedê Xanê, Feqiyê Teyran, Meleyê Cizîrî xeylkê şerê nîna ezberdê ci bî. Sohbet cimaeto ku de tey roniştê mutleqa mutleqa ey do nê şerê şerandê nê mevajê zanandê ma ra ci rê behs bikerdê û sebebo ke bol kelîmatê farsî nîyan bî jî îzahat ardê yanî. Hendayê girêdayê kulturdê xo bî, hendayê girêdayê edebîyat û zanandê ma yê kehanan bî yanî. Xusûsîyetê ci yo wina bî. Spas kena. Kek Serhat veng yeno? Kek Serhat. Veng yeno yeno. Ha tamam. Te xêr xêr amê spas kena ma zaf ser xebitiyay ma zaf babê kitabê inşallah nika beno. Belê ma zanê birêz Ali Karahan rehmetî Ali Karahan û rehmetî bavî tu zaf hewl ambaz bi dost bi Ti eşkenî ma rê binê behsê embazê înan, dostîyê înan bikirî û ti sinî Alî Karahan nas kenî? Belê, Kek Serhat. Veng baş niyo yani çi heyf ke ma nişkay ewro no mesela tekniki hal bikerê. O waxt tu va ame Hollanda rehmetî Ali Karahan yo müddet Hollanda de mend. Binê behsê ê rojan bikerê kam dî kam cemaatı nişt re kam yani sekerd Hollanda de şima sinî waxt xu viyarna? Tabî wata Apo Elî amebî Hollanda seredê ci de tay fikrî virazîyaybî ke demo wexto şiro Hollanda bol zehf merdimê dostê ey kehanî o wext de Ewropa de bî yanî. Ma vajê nîna ra jew Yaşar Kaya bî Homa rehmda xo ya şa kero û Serhat abê wutiya de bî, Ewropa de bî û zewbîna jî bol zehf eminî bî, zehf ê kehana ra ma vajê û newa ra jî zehf kesî Ewropa de bî. Ap Elî xo het winî Fikirê virazîya bi ci sere de ez şira ez o înan ra roşa, înan ra sohbet bikera, înan ra emin bikera. Bi no babeta amebî yanê. Labrê seredê mi de çîyêno wina çinê bi, fikirêno wina mi çinê bi yanê. Mi tenya waştê bêro ma pîya roşê, ez tay qeydî bigîra ci fek ra, fîlyo û emin veng û çiyo wina bigîra. Ravey de ma rê o do lazim bo ze arşîv, arşîvê tarîxî de ma de o do ma rê lazimey pey bibo. Wexto wado va yanê ez hazir niya ma ez wazena ney wa vindero serna heta ma qewl virast ma do piya İspanya de jew banê embazêne ma bî dostêne ma bî ma do serna İspanya de cayê tenya bimanê ve ap Elî çiçi o cihet esto pêro vajo û arşîvî çiçi esto teslîmê ma kero yanê o babeta ma qewl da. Dima Martin Brownson zî şima jî zanê Kordologo dostanê ma serra 80 ra piya esta. Bi babetêna pey hesiya ku ap Elî Qerexan witiya do bo balê ci ant yanê wexto aşnawit ku Elî Qerexan witiya do va gereg Elî Qerexan tu bikerê meymanê mi yanê biyarê kêdê mi ez wazena ey bisilasna çimkî arşîvdê mi de heqdê ey de bol malumat esto we merdimêno balkêş o merdimêno bi reng o tarîxê Kurdan de yanê heta va no nezdî ra Amerîka de ansiklopedînê Kurda ê tarîxî virazîyawo behsê Elî Karaxanî jî keno min verê ney çend heftey ravey jûwî mi rê o ansiklopedî rist bi namê Elî Karaxanî jî teybî va mi xo het va no merdimê Qadirî yo Qadir Büyükkaya o madem amo Hollanda ez wazena ey bivîna yanê bi no babeta ma şî bî meymanê Martînî sebebo ku Martîn la verîna silasnayena ma piya bî ez qet nêkewta sohbetê înan tenya mi goşdarey kerde ve apê mamberê apê Elî û Martînî ya sohbetê me bol samîmî ravêrd. Wexta mi goşdareya apê Elî kerd mi jew nuqta bol eşkera fehm kerd. Bol eşkera fehm kerd, zaf eşkera fehm kerd ku apê Elî heta neka çoşmeyê xwe de, mistewaya xwe de, sewiya xwe de merdim nêvînawo ku cidî bigîro û înan de sohbetê cidî bikero. Qandê coya jî xwe rê tenya sohbeto rojane kerdo yanê. Fina siftî no mi Martînî het vîna yanê ku sohbetêno tarîxî, mêjî, tarîx û edebîyat û emin bi raştey No Martîn o, ne wisa? Martîn no nîyo? No Martîn û Ap Elî û ez a yanê xortaneya min a ma vajê. Bol balê eminî Martînî birêz Martînî ante sohbetêno nêzdîyê çar panc saetî dom kerd. Ma waşt şirê Martînî va nêbeno. Ez jî no 40 serr û 30 serr o Kurda nas kena silasnena bêwerden nêbeno yanê şamî viraştibî qandê Apê Elîya xatirdê Apê Elîya û dima Apê Elî ageyra welat tepiya min û Martînîya ma piya finê telefona qisey kerd min ci ra pers kerd min va Apê Elî to senî vîna? Va serrê şeşt û ritaya şeşt û ritaya va min bol şexsiyetê Kurdî ê edebiyatnas û tarîxnas û siyasetmedar û xeylkê yanê Başûr û Rojhelat û şima ti jî zanê ku Martîn çar parçan de geyra nawo emin va ez şena vaja fina siftî çerçewe û mistewfayê Ewropa de Ewropiyayan de merdimêno ma vajê aristokrat, merdimêno kîbar, merdimêno wêrê kultur, wêrê min fina siftî û ez vînena ê heta nika min vînayê înan ya ra jew çend merdiman ra jew o yanê. Behs kerdî yanê. Yanê o çî o sohbetê Martînî de û Apê Elî min çîye fehm kerd ku Apê Elî sebebo ku merdimo ku ci fehm bikero nêvînayê çoşmedê xo de qandê no sebeb ra jî hem xo ra bibi hêrs Tirkî vanê hem kendine küsmüştü hem xo ra bibi hêrs hem jî çoşmeyê xo ra bibi hêrs. No mesela Martînî de û sohbetê Martînî de no min fehm kerde û a duduya mınasebetê de Apê Elî jew dostê min silasna no mele bi feqî bi wendena xo û tehsîlê xo ma vajê medresan de kerdbi şarê Eminî bi şarê Nisêbîn bi Hollanda de roniştê. Münasebetê de pê nas kerd ê meley apê Elî meymanê kerd meymanê xo ma şî piya bî meymanê ci. Sohbet de apê Elî meley ra pers kerd va kekê mele va ez şena to ra çiyê pers kera? Va pers ke. Va jû ez vana jewfin ez vana Emin La ilahe illallah Zerduş Weli Allah. Va şarê ma mi ra qehriyeno vano ti dîn ra vijayê, îman ra vijayê. Kes senî şeno vajo La ilahe illallah Zerduş Weli Allah. Va yanê ez wexto ney vaja va kes beno gunakar. Mele ci rê va, mele ci rê va kes pa nêbeno gunakar ama ti kemî vanê. Na qisa to kemî ya va. Va senî kemî ya? Va heqê to esto ti vajê La ilahe illallah Zerduş Resulullah ya Nebiyallah yanî Weliyallah kemî maneno yanî. Apê Elî tabî ecêb ma mend, ecêb mend, ci rê bol ecêb ame va çirê mele, sebeb çirê? Va çunki Zerduş wêrê kitabî yo. We Zerduş pêxember o, pêxemberê Allahî yo yanî Homa yo, pêxember o ci rê kitab amo yanî we nameyê ci Quran de zikir beno yanî. Jew welî, jew nebî bo, jew resûl bo, ti nêşenê ci rê vajê welî Allah yanî. Qandê coya na to rê kemane ya, ti ey açarne, ey bibirne, neye tepîya mevaje welî Allah, vaj Zerdûşt, nebî Allah, wa gunayê to pêro mi mil bo. Apê Elî bor ecêb mend û xoca mela jî emirdê Apê Elî nêbi, ci kemêrî bî yanî werdêrî bî. Va Mele va bîya, bîya e lew to dest dana va. Ma lew to dest dana va meleyê ma eger pêro winay bîyayê barê ma do şenik bîyayê, barê ma do rehat bîyayê. Va ê ma pêro nêzanayê, pêro cahîlî yê, va wexto ma qisêna raşt vanê înan rê ecêb yeno û emin keno. Yanî çiyêno wina bî. Dima ma ma vajê kek Bedirxan Epözdemir ma dawetê kê xo kerdî finê. Ma şî wîjya. Kek Bedirxan Epözdemir Ap Elî xiyabîyen xiyabî nas kerdê yanî silasnayê heqê ci de bol çî zanayê. Dawetê kêdê xo kerdî ma şî wîjya. Wîjya de behs bî, behsê tay şexsiyetîya bî. Ap Elî ey rê va, va ez wazena eger mumkun bo ez nê nê şexsiyete ez wazena nas bikera we ez nêwazena namê ê kesa bida no tayê xusûsiyetê min ê prensîbê lê kek Bedirxan bol weş weş zano zehf rind zano kek Bedirxan telefonê du kesa kerd yanî Di kesa kerd va hal û mesele wina o, Elî Qerexan Hollanda o, eger wextê şima bibo, zemanê şima bibo ma şenê wextê ronê, wazeno şima bivînê. O wext de emin bi, o wext de hella hella bi, hella hella bi. Ê kesê ke apê Elî wastê ci qisey bikerê, bi fikir de înan a, înan welat reynawo, xelesnawo û apê Elî jî înan dima mendbi. Qandê coya jî niyamey. Niyamey û Apê Elî ya qisey nêkerd. Apê Elî jî bol tewa yanî, bol înan tewa, zehf înan bino çiya tewa. Va qisa ci ya weş lo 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 lo. Yani wexto çiyê ci sere nêkewtê, qisa ci ya emin bi lo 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 bî yani. Na qisa xo fina tekrar kerde, dubare kerde, lo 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 va. Şima rê hana bol çî lazim o yani, bol çî lazim o. Xelkê pa tewa, pa ecz jî bi, ema dima jî xo emin kerd yani. Bi rastey o qezenc a dawetkerdena Kek Bedirxan Epözdemir qezencêno gird bi. Ez şena vaja interviewêno hevpeyvînêna cidî bi apê Elî ra kerde û a tarîxê rê bî mal yanê çunke qeyd kerd yanê qeyd kerd ap Elî û ap Elî kêfê ci ca di bi. Xeylkê çî sifte ra heta dimayî xeylkê çî bêrê vaten ser o bişo sohbet bikero. Sohbeto rojane ma vajê ku Anqara jî welat jî bişo biyaro ziwan. Ê çî va û dima jî kak Bedirxan Özdemir kovarê de vila kerdî yanê xeyrê ê dawetî ê dawetê ya ma vajê Bedirxan Ep Özdemirî o zi wesîqe mend Ap Elî ra neka jew pers kero vajo Elî Qaraxan kam o ke bişo ê nivîs ê eminî ê tekstî bido înan ver şenê bibê wihêrê fikrê heqdê Apê Elî Qaraxanî ya. Belê Belê tu no sohbetê çend namê vêrtî ez wazena bi kilmkî tay çiyan vajî belkî temaşekerdoğê ma hol nas nekerî. Martin van Brunissen yo zanayê yo Hollandî yo la zaf rewna kurdan sera xebat kerda, xebata zaf kerda. Yew kitabê ey Ağa Şeyh Devlet Yanî hema hema her cayê dinya de kurdan ser o kurdolojî, warê kurdolojî de yew esera, yew xebata zaf muhîm yena hesibnayîş. Bi rastî mi zaf kitabî xerîban ê kurdan ser o wendî. Yanî kesiko sey Martîn kurdan nas keno, sego tu va heme parçanê Kurdistan de gêrayo, polîtîkwananê kurdan nas keno, zaf kêm o. Û Martin yo zanayo, yo sosyolog o, zaf zaf baş o. Yanî na mesela, no gêrayîş xwu, no kurdana qiseykerdiş xwu, dîrok ser de cigêrayîşê xwu sey yo sosyolog zaf hol zi analîz kerdo. Yanî ma îta her kes ra eşkenê tawsîye bikerê pêşniyar bikerê ku axa û şêx axa şêx û dewlet biwanê. Pero bîn ra Ekrem Karahan, Niyazî Siyahkan û tabi bi rêz Necmettin Büyükkaya ser o ez wazena yew program virazê. O rid ra belkî ti kilmkî Ekrem Karahan û Niyazî Siyahkan ser o malumat bidî binê ez kêfweş bena. Necatî Siyahkan belê pardon. Bele bele. Necatî Siyahkan eger ez xelet nêba 1938 de Sîwreg de amo dinya. Ma vajê Eynê wext de êganê Profesor Abdulkadir Karaxanî yo, lajê warda Abdulkadir Karaxanî yo. Abdulkadir Xan profesorê îlahîyatî bî. O jî 1959 de bi apê Elî Nana tepşiya, wexto hana xort bi, lîse de wendê. Zek mi gama verê jî behs kerd, grûb de, grûb nîyan de en merdimo xort bi, qij bi. Dima daha vêşî tîpî nîyan de karê xo yê sîyasî kerdê. Nezîyê Behîce Boran bi. Feqet o çîyo ge Necatî Sîyaxan kerd, Necatî Sîyaxan ku bibo sebeb heme welatê ma û Tirkîye ci bisilasno, bilaxes kesê çepî ci bisilasnê. Şîîra ci ya Nataşa ya, zek to jî texmîn kerdê. Şîîra ci ya Nataşa ya. Bi raştey a şiîr serrandê şeşt û heştan de nifşê wexto, neslê wexto mîyan de ziwandê kesandê sîyasîyan pêro çi çep yanê hepsan de û mehkeman de û tebera û zerre de û fabrîkan de û emin de şiîra Necatî Sîyaxanî Nataşa ziwandê her kesî hemî kesî fekir bî û ziwan bî. Nezdiyê Kek Necmetînî bi, dostane hem merdimê pê bî hem jî merdimê pê bî hem jî mesela îdeolojî jî nezdiyê pê bî. O Kek Necmetîn ra nezdiyê çar panc serrî girz bi, pîl bi. No sedem ra Kek Necmetînî ey rê vatê abê yanî Necatî abê. Û serrê no xeylkê zeman Sîwerek de avûkatey kerdê. Û demo Sîwerek de avûkatey kerdê bi raştey şiyayîş û ameyîşê ey û Kek Necmetînî xeylkê xurt bi. Sebebo ey jî nezdiyê Keko Necmetînî bîya. Xeyl zeman xeylkê finî min û ey jî ma pê vînayê yanî. Wext ez xort bîya feqet şiyayîş û ameyîşê ma piya bi, ma merdimê pê bî jî. Wextê zemanê waşti dekewa hilbijartina senato eger xelet nêba Mardîn ra waşti bibo senato pêşneyar kerd ze endam yanî Behîce Baran û kovaran de nûsînê ci yê bol muhîmî vijîyayê. No dima Donzê Îlonî de tepşiya, xeykê zer dîrê serrî heps de mende û dima vejîya Sîwerek terk kerd şî Anqere de mende. Serra 93 de nê serra 97 de Anqere de ma pê vîna. Mi ci dawetê Hollanda kerd, qet nêvijîyabî teber, qet nêvijîyabî Ewropa. Qebûl kerd va çiman ser, va heta neka mi pasaport nêdanê mi, pasport bidê mi, ez wazena bivijîya Ewropa, bêra biba meyman Almanya û Îngiltere û Fransa, Swêd, Danîmarka de dost û embazê mi estê, ez wazena na waştena xo biyara ca bi wesîleyê şima ya yanî. Û dima bi telefonan a bol têkiliyê ma piya bî weşî yanî. Û finê telefon kerd va heqê min ê pasport vijîyawo, ez pasport bivîna, ma do xeyr serrna programê virazî ku ez bêra Ewropa. Lê malesef a roj qet niyame. Bi babetêna manya ra koç kerd şi labirê şiîra ci ya Natasha hana fekan de vajiyena. Ez eger yeno to vîrî verê ney hîrê çar serrî ravey Dortmund de semînerê mi bi kitaban de mi ser o Wija de mi şiîra Kak Necatî Sîyaxanî wendê, jû merdim wija ra werişt va no no na na behs kerd va ez heps bîya û bi serran a mi na şiîr wendbî, ezber kerdbî, gama min a en teng de mi na şiîr wendê, labrê mi nêzanayê no şaîr şarê Sîwereg o yanî ame mi het û bol kêfweşeya ci bî û dima verê ney di serrî hîrê serrî ra ravey kişta Köln wicaya de veyvê bî. Veyve de jû merdim werst şehra Kek Necatî Sîyaxanî wendê. Veyvêno qerebalix bi. Zama şarê Sîwereg bi û veyv jî şarê Dêrsimî bî. Û şiir wendê şar ci rê çepikî cenay bi rastey weşî wendî yanî. Dima mi koşeyê de ci tepişt mi va ez wazena to pîroz bikera. To na şiir wend Natasha şiirna bol weş bî. Feqet to nêva na şiir şiira kê ya? Kotî ra no yeno? Kam o? To behs nêkerd. Vindert. Mi va ti zanê na şiira kê ya? Va wul eger ez xelet nêva jewa fransî yo, şaîrêno fransî yo yanî. Ez bol pey tewiyaya, bol tew tenya namedê xo ya nê, bi navê civaka ma ya ez pey tewaya. Ney ra jî no mi vend, yanî o ci rê neheqey bîya tenya Ap Elî nîyo mesela Wefa da. Tenya ê Elî nîyo, Welî nîyo, bêvankes û filankes nîyo. Bol kesê ma bi raştey rû bi rûyê bêwefedareya ma ameyê. Merdim Mi va çend serrî to na şiîr wanenê? Va no des serrî ez na her veyvan de na şiîr wanena çunku tesîr dê na şiîr min a. Lê malesef vano na şiîr jew hozan û jew şaîrê fransîya yo yanê nêzano ke Necatî Sîyaxan o. No jî kemaneya ma ya. Ma nêşawo. Peki sebeb çi yo? Yani ma zi üniversite de zaf wendêne ma nizanayne ê kaman. Yani sebeb çi yo? Çira yani sey waharî şiir niameyo naskerdiş? Gelo şiir çap nikerda? Yani çap biya o qide millet fek ra fek biya vila o rid ra? Kak Seyîdxan, tu min ra pers kerê, eger ma raşt vajê serserdeyî ra ma ra yeno. Yani ewro jew ma ra, çoşmeyê ma ra jew vajo ez şaîr ra hes kena, tu Latîn Amerîka ra tepşê, Latîn heta Sovyet, Sovyet ra tepşê heta edebîyatê Fransî, Almanî, Holandî, Îngilîzî, Amerîkî de mutlaqa ê de şima rê namê hîrê çar şaîra vajê. No popîlerî yê yanî milete ma zî popîlerîtey dima remena. Wexto namê Neruda ezber kenê vanê belkî marîfet o. Ma nêvanê wa namê Neruda ê Puşkînî filan kesî û bêvan kesî wa nêzanê wa ezber nêkenê. La labirê lazim o verî verî xo bişê xo rê bikerê emin. Yanî ewro her însanê ma o xo şaîr zano biyo bisporê Nazim Hîkmetî. Problemê ma bi Nazim Hîkmetî ya çin yo. Ma nêvanê wa Nazim Hîkmetî ma nêzanê, wa ma bizanibê. Labirê lazim o ma şaîrin o zê ma vajê senî Ahmed Arifî ma zanê, ma Necatî Sîyaxanî jî bizanibê. Yanî şiîrê Necatî Sîyaxan yanî kemî Ahmed Arifî nîyê, kemî Nazim Hîkmetî nîyê yanî kemî ci nîyê. Ama ma rê tu dî welatê ma de qisêna ma esta ma vanê vaşê fekê kêberî tehl o, hewşdê ma tehl o. Ê ma jî bi no babeta amo ney ra sebeb no yo yanî ma gerek nirxandê xo rê wihêr bivijiyê. Çi edebîyatnas beno, çi tarîxnas beno, çi sîyasetmedar beno yanî tesarufê ma çin yo ku ma ji verî rê vajê e ê bîn rê vajê nê. Eger ma hes kenê heme çî de bibê mîlî gerek no çî jî ma bişê xebatêna wina û armancêna wina bidê xo ver. Zewîna beno kem, beno seqet yanî. Bawerîya min o kitabê Eminî bî, kitabê Necatî abê Natasha roja siptî ra bî yanî û bawer kena neka çapê didin jî ê roja vijîya yanî. Belê. Her çiqas no bername kirdkî bo, zazakî bo jî eger ti eşkenê yo kitab biwenê na şîir ra. Zaf ne yo kitab. Wallahi no fin me bibaxşînê, no fin tay zehmet o, no tay zehmet o. Ya mi to ra goşdarî kerd na şîir. Ti zaf weş wanenî, way ta temaşekerdoxê ma bizanî. Rojê ke tu yew ca de tepişt wa bidî to wendişî. Yani na şîir rastî zaf weş wanenî. Bernameyê min o sifteyîn jî min to ya biraş min behs kerd. Par wexto min qeza ma vajê krîzê qelb ravêrna, dil ravêrna, nê di dindanê min ê corî qilaynayê yanî çinî yê yanî qandê coy ez jî şîir wenden de emin o siqintî esto vanê zehmetê me esta yanî wa me na şiir o bi heqê ci dayê to min ra pers ke bi no minasebete ez behsê ey jî bikera dezayê ma birayê ma Ekrem Qaraxan Ekrem Qaraxan birazayê Apê Elî bi, lajê Mehmedê Şêxoyî bi. Merdimêno merdimêno pak bi, merdimêno temîz bi. Wextê xo de, wextê xo de zem xortanê da xo de deleqede mîyan de karê barê sîyasî kerdbi. Amebi tepişten, heps pawitbi. Bi raştey merdimino welatparêz bi, welatparêzino pir bi, veng nêbi. Nefs werdî bi, şardê xo ra hes kerdê, miletê xo ra hes kerdê. Yanî zeman ame Sîwerek nufusê ci. 60 70,000 ra ame 30,000 25,000 ya mend. Ekrem Qaraxanî terkê Sîwerek nêkerdê. Heyranê Kek Necmetîn Büyükkayayî bî, ci rê bol hurmet kerdê. Heyranê Necatî Siyaxanî bî, ci ra bol hes kerdê. No sedem ra jî şiîrî jî bol weş wendê. Şiîra Necatî abê a bi navê Nataşa bi raştey gelek kesî fekdê Ekrem Qaraxanî ra goşdarey bikerdê. Xeylkê weş wendê. Mi rê bi qismet, mi rê bi şerefêno gird ku o jî bi meymanê min 2002 de nezî mengê meng û nîm Holanda de bi meymanê min ma piya xeylkê cayan geyray û vînay. Merdimêno weş sohbet bi. Lê ma bol bol nezî Mihemed Wûzinî bi. Dostê Mehmed Wûzinî bi emrê pê dibî, serandê pê dibî. Mihemed Wûzin dema agêra welat bol rojê xwe bi Eminiya, bi Ekrem Qaraxaniya ravêrnayê, bol mentiqe piya geyrayî, piya vînayî. Merdimêno pak bi, merdimêno delal bi, merdimêno dilsoz bi. Maalesef, maalesef bol zeydê zehf merdimanê rindana hana 52 serre bi. Maalesef serra 2016 de, 17 de krîza dil ravêrna û manya ra koç kerde. Belê ma îta de heme şehîdanê Kurdistan bi hurmet yad kenî. Ma bi rêz bi rehmetî Alî Karahan zi rayna bi hurmet yad kenî. Ma amê penî bernameyê xo eger çîko mendo çîko wazenî ilave bikirî kerem ke nêbo ma bername qedinenî. Kerem ke. Apê Elî Karaxan wexto ame Hollanda rojê ci xelas bî qediyay. Roja dimayîn cemaetê ma malbata ma malbatena qerebalix bî tiya pêro amey pêheti qandê sedemê Apo Elî hereket bikiro û meşt şiro agêro welat şiro. Şewêna bol weş bî ma girot kamera jî tenya na şew nê bol sohbetê ci jî ma girotî kamera wextê zeman bêro ma do ci ra îstîfade bikerê çunku sohbetanê ci de xeylkê çî estê yanî. Jew çî uca de ma rê nîşan kerde va ez wexto Anqara ra kewta ray ama Hollanda va mi va ez şira tecrübanê xo rê vaja merdimê ma merdimê ma mi ra vatenandê mi ra qisandê mi ra îstîfade bikerê raya xo bivînê raya xo bivînê. Va labrê ez ama mi çimanê xo ya vîna ku o çîyo ez o şima rê vajî û şima pa raya xo bivînê o çî Necmetîn Büyükkayay wextê wextan de rew şima rê vato û şima jî bi qisandê eya hereket kerdo û raya xo vînaya raya çewt nênaya xo vera û qandê co ez bi reheteya şina şena agê pey ageyra. Necmetîn Büyükkayay jew kilît dawo şima dest şima a kilît weş kar arda a kilîta şima şaw raya xo bivîno qandê coya jî ez niha bi no emrdê xo ya sipaseya Necmetîn Büyükkayay kena ku ver çiyo ku ez bikera çoşmedê xo rê ey kerdo. Ey kerdo raya raşt naya merdimandê zê şimaya vera şima jî raya ey tepişta û bi xeyrê rayda eya jî bol qapî û kêberî akerdê û bol çiya ra şenê îstîfade bikerê û bi no babeta ez fina wazena sipaseya to bikera bi wesîleya şima ya şexsiyetêno şardê ma tarîxdê ma jo zê Elî Qerexanî ya ma hendê zanayen da xo çî ard ziwan û ê temaşê ma kenê jî bi vatende ma ya kemî vêşî Elî Qerexan silasna ma umûd kenê ma umûd kenê no program programo sifteyîn û axir nêbo no bibo sebeb bol şarê ma bol kesê ma weşanxaneyê ma to rê vaja bisporê ma bişê şopa ci dima şirê û netîceyê weşî xo dest bînê mi ra hendayê. Berxwedarî bê, spas kena qandê heme çiyan. Spas weş ez zaf zaf spas kena ku tu yanî ameyî no beşdarê no bernameyî bî yanî bi rastî ma zaf malumat muhîm malumato baş girewt ma tu ma zaf zaf agahdar kerdî derheqê Alî Karahan û derheqê erjîyanê ma yê bînan de. Belê temaşekerdoyê erjeyê ma amê peynî bernameyê xo yo ewroyîn. Hêna hefte 28 aşm de rojo yewşeme ma wazenê dardkerdenê Seyîd Riza û embazanê ey ser o yew bername virazin. Nika ra ez wazena îta ra xeber bidî. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn yewşemeyo weş û şima rê yew rojo weş wazena bimanê weşîye de. Tu zî kek Qadir bimanê weşîye de spas kena reyna. Bimanê weşîye de şima ser.